Ji xwe wek em dizanin bûye di nêzî du mehan yanî rewşa mazotê di Şehba de diyar e. Ambargoyek li ser herême heye, ambargoyek pir dijwar e. Yanî hemî tişt li ser herêma Efrînê, herêma Şehba hatiye qutkirin. Ji bona wê jî yanî em van rojên dawiyê taybet yanî me dibistan dest pê kir. Van rojên dawiyê em mecbûr man ji ber sermaya zêde, topbarana ser herêmê em mecbûr man em hefteyekê dibistanê rawestînin. Ew jî wê li gorî rewşa mazotê be yanî ger ev ambargo hin piçekî ser herêmê re be wê rewşa zarokan rewşa dibistanê hinekî baştir bibe lê ger ev rewş berdewam bike rastî jî wê yanî em ê mecbûr bin hin cara yanî ji perwerdeyê qut bibin ji bo wê jî banga me ji bo hemî yanî raya giştî ji hemû mafê mirova ji bo hemû kesên dibêjin yanî perwerde yanî Civak û perwerde bê bê perwerde yanî civak nabin. Ji bo wê jî banga me yanî ev embargo ser herêmê robe. Bi rastî ev çend meh in herêma Şehba bi giştî dûrpêçkî yanê giran jiyan dike ji aliyê bendên kontrolê yê rejîma Sûriyê de. Ev jî bandorekî neyînî ser rewşa gel li vê derê kiriye. Taybet niha ji bo em wek şaredarî bi rastî hemû xizmetên em pêşkêş dikin li vê derê kerebe, av e, wekî din alî paqijiyê her tiştî girêdayî xizmetê belavkirinê avê. Eva jî niha bandorekî bi rastî yanê neyînî li ser vê yanê ev derfetên ku em pê em didin gel çêkiriye û bi giştî yanê heya niha mazot nehatiye. Ji ber ku mazot tişkî esasî ye ku em pê kar dikin. Ji ber wê jî malîdê me hemû hatine sekinandin malîdê em pê re. Ew jî giştî girêdayî me ne em vê tiştî didin milet. Yê din jî av pirsgirêkê herî mezin pirsgirêka avê ye tişkî jiyanî ye. Niha jî bi rastî av yanê êdî êdî ew rojane sîtêr disekinin yanê arta êdî serîcê avê jî bisekinin. Ev jî metirsînek pir mezin li ser milet tê nîşandan. Ji ber ku av qut bibe zaten karîse ye. Ser vê esasê dîsa em em bangewazî dikin ji bo ku ev bendên kontrolê yan cîhetên eleqedar ji bo tiştê ku em dixwazin pêdiviyên vê gelî pêk bînin ji ber ku li vê derê 150,000 însan li vê derê penaberên Efrîn û Şehba li vê derê jiyan dike. Hemû di kampan de ne, di xaniyên xirabe de ne û zivistan e, mazotê wan heya nîne, milet serma û seqemê de jiyan dike.